Doktor Sadeddîn Mela, akademisyen û siyasetmedarê Kurd li stûdyo mîvanê min e. Doktor tu bi xêr hatî. Dixwazim ji Brukselê dest bi pirsa xwe bikim. Ev alîkariya ku wê li Brukselê ji bo Sûriyê were komkirin ku Kurd jî beşek in ji Sûriyê. Ji bo koçberan tê komkirin. Tiştek ji bo koçberên Kurd diçe doktor? Tu alîkarî. Ji xwe ev civîna heştemîn e û ku li Brukselê çêdibe û ew alîkariya ku tê kirin ya ku hatibû kirin yan jî kom kirin mixabin yanî wek nagê edrêsa xwe, navnîşana xwe. Piran bêtir Tirkiye jê sûd werdigire. Herêmên Kurdî yanî hemê rêveberiya xweser û bi taybetî herêmên Kurdî ti sûdê heta niha ku ev heşt sal in jê wernagirin. Ti nûnerên Kurdan di vê van yanî kongreyan de beşdar nabin û ew rêxistinên ê navnetewî ku li herêma Kurdî jî bûn hemûa bar kirine û çûne herêmên ê ne Kurdî Ereb in. Yanî weke Reqa, Reqa Dêrezor û belê. Evaya yanî ziyaneke gelekî mezin daye herêmên Kurdî û ev bûye sebebek jî ku koçberî zêdetir be. Evaya alîkarî ji bo koçbera çêdibe lê bûye sebebê ku koçberî ji herêma herêmên Kurdî zêdetir bibe. Îca ev kêmasiyek mezin e û ew alîkarî jî wek em dizanin yanî tê belavkirin ne li gor yanî prensîpên ê alîkariyê ye. Mixabin ev rastiyek e. Wek nimûne yanî ew ew alîkarî ji bo Tê testê Tirkiyê, tê testê rejîma Sûrî û û nakê herêman herêmê ê rêveberiya xweser û navê û wekî dîtir jî heta li herêmên ê rêveberiya xweser wek Efrînê û Serêkaniyê ji bo mistewtenata tê bikaranîn. Ev yanî Pêwist e tê xwestin ku nûnerên Kurda ê rêveberiyê tê de beşdar bin û ev dengaya bigê alî aliyên ê navnetewî ku bi rastî ev yanî şaştî, kêmasî durist bibe. Doktor ez ê werim ser axaftina Mazlûm Ebdî, behsa wê yekê kir ku ew ew naxwazin şerê Tirkiyê bikin, ew dixwazin li gel Tirkiyê aştiyê de yanî cîranên aştîxwaz in, naxwazin şer bikin çi li gel hêzên Yani li hemberî hêzên navxweyî çi jî li hemberî derveyê Tirkiye bi nav kir. Kurdên Rojavayê Kurdistanê çawa dikarin pêwendiyên aştiyane li gel Tirkiye bi rêve bibin doktor? Ji aliyê xwe ve yanî rêveberiya xweser yan jî Kurdên Rojavayê Kurdistanê ev e serê 11, 12, 13 sal e vê siyasetê ji xwe li hemberî Tirkiyê di jiyanê yanî tu carî Ziyanê nagînin Tirkiyê, nabin metirsî li ser ewlekariya netewî Tirkiyê wego dibêjin. Ev di praktîkê de pêk hatiye û gelek carî dubare dikin. Berî General Mezlûm Ebdê jî, Salih Mislim jî ji wan re gotiye û rû bi rû ji wan re gotiye çi wextê çûyî cem wan di 2014 û ew yê di 13 de. Vêca Êm ez dibêjim yanî niha rewş gelekî guncaw e. Yek jê Amerîka û Rûsya û rejîm yanî dixwazin ku hinekî nifûz û bandora Tirkiye û Îranê kêm bikin. Ew karin roleke pir mezin û bi taybetî Amerîka di navbêna rêveberiyê de û Tirkiyê de bilîze û ne ew tenê jî. Rêveberî ji vê yekê re amade ye? Amade ye, her tim amade ye, di qezenca wê de ye. Yanî. Çima Tirkiye naxwaze diktor? Tirkiye naxwaze ku kiyanekî Kurdî li wê derê hebe, mixabin. Êm ez dibêjim yanî nimûneyê Kurdistana Iraqê kaharê li wir dubare bibe. Herêma Kurdistana Başûr kare roleke gelekî guncaw di vî warî de jî bilîze li gel Amerîka. Û texmîna min yanî li gor dîtina xwe ez li wir jî bûm. Berî çendakî ev daxwaza wan jî û amade ne ku yanî pêwendiyê xwe bi Tirkiyê re xweş bikin lê astengî hene. Dagirkirina Tirkiyê li ser ewê heye yanî li ser Herêma Kurdistanê Sûriyê heye li ser Êkaniyê û Efrînê wekî dîtir. Evan astengiyê pir mezin in. Yanî heta daxwaza Sûrî bi xwe jî ev heye şertekî wan e ji bo yanî tetbîqkirina danûstandina bi Tirkiyê re dibêje divê ji welatê me derkeve yanî weva şekî rewa ye. Her çendî jî yanî li gor de facto a nihaka heye rêveberî amade ye û û layengerê vê ew ê ye ku pêwendî bi Tirkiyê re çêtir bibin, baş bibin. Yanî ne ku çêtir bibin ji ber gelekî xerab e iste û bi taybetî jî di riya van çeteyên ê ku bi navê rikberiya a Sûrî yanî karekî gelekî xerab, ziyanê gelekî digînin û em dizanin jî yanî Tirkiye di van êrîşê xwe nî dawî de li ser em bêjin binesaziya yan jî înfrastruktura herêmê gelekî ziyaneke pir mezin daye xelkê herêmê. Di hemû wara de çima hemû naxwaze ku ewlekariyek li herêmê hebe û xelk herdem yanî neçar bin Ku koçber bibin wê demografiya herêmê bê guhertin. Di van rojên dawê de behsa wê yekê hate kirin ku medyayê Brîtanî got Sûriyê dixwaze weke ku pêwendiyên xwe li gel rêveberiya xweser xweş bike heta hinek îdia jî hebûn ku Mezlûm Ebdî çûye qaîda Hemêmêm ya Rûsî li Sûriyê. Tu li Rojava bûyî te qet yanî tiştekî Bi vî awahî dît yan jî nerîna te çi ye li ser vê yekê? Na, min tişt yanî min hinek ew ê rêveberiyê dî yanî bi wan re danûsin behsa vê meseleyê nekirin lê heta hat gotin jî got civînek ê Partiya Baas jî çêbûye û û Beşar Esed xwestiye ku pirsa bi danûstandina rêveberiyê re ne bi çekdarî belku bi siyasî çareser bike. Ev tiştana tên gotin û mimkun e jî yanî heta rolek dewletên erebî wek ê Xelîc û ê dîtir hat gotin ku yanî hûn dizanin Taybetî piştî ku mesela tetbî'ê yan jî bi Beşar Esed re bi ewê re yanî dewletên Xelîc û Amerîka xwestine ku tetbî çêbibe bi Sûrî re lê muqabil yanî muqabilî hinek tişt ku şert û merca qebûl bike. Ev heta kîjan derecê yek jê pirsa a roja yanî em bêjin rêveberiya xweser e. Eger tiştekî wiha be bi texmîna min tiştekî baş e, gavek li pêş e. Gelek spas mala te ava akademîsyen û siyasetmedarê Kurd Doktor Se'deddîn Mela. Zor spas. Spas xweş.